Min got gulfiroş bahar e. Min got li ber çavê min diyar nebe. Him şev û him roj. Ji te memnûn im li derdora konê min nekere û gaziya neke û gulan nefiroş. Ji ber ku îro ez penaber im. Qefrên gulan ji pêşiya çavê min ê reben neke gulfiroş. Naxwazim lê binêrim. Ji ber ku îro ez penaber im. Ez dikarim tovên gulan li gulistana gurbetiyê biçînim. Lê îro ez li vir im. Sibê kê zane ez li kur im. Boxçika min li ser milê min e. Ez ê herim û herim. Min ne bawer e carek êdî ez dê vegerim. Ji ber ku îro ez penaber im. Li her wargehekî min gulek çand. Lê mixabin îro çavê gurbetiyê kor be. Çimkî ji rengên gulên xwe bê pejin û bê xeber im. Ger yek ji min bipirse dosto, tu dixwazî li gulan bigerî? Ez ê bêjim na, bi qurbana çavê te bim. Tovên gulan di boxçika min de pir in. Ez li warên gulan ez digerim. Qey tu nizanî, ez jî wek bilbileke li ser çiqelekî dareke şikestî. Birîndar im wek ku ez jî bi xem û gul û kesir im. Ger te ya dil bizanbiya dosto. Bi tenêtiyê nas kiribiya. Jiyana wiha bê çav û bê dest û bê ling herim. Çendî tu aşiqê gula xwe bî dosto. Ez jî di welatê xwe de aşiqê gula kesk û sor û ser im. Lê çi bikim îro ez penaber im.